از وارد خواهی نشانی و بیدم بابا من حط ابزانینگی حکوبه که منجه قدیه در رتاستا مرانه وانا kasana yonita sunge ngasa anga Cibo piştükeriye kanaramin abone bike u like bike. Den baş es Erika me u evci kanaramine Japon Kurdî. İro emru bajar Hyogo'ya vername çevkin. Keseki bajar Hyogo nastike ev varatamine. İcar ez varat xwe nişanî ve bidim. Ez bi Shinkansenê ji Tokyoyê ber bi Hyogo'ya diçim. Ciyayê Fuji baş û xweşik de didin, ew ciyayê herî birin de Japonyayê û dişibe Araratê. Ez hatim Himeji navçeyekî Hyogo, ez li wê re cidayek bûm. Bavê min hat. Dapiramine nodu heşt sariye. Ez bi torene ji Himeji ber bi Kobe'ye diçim. Heva pur xweşe û deriya dibirîke. Ev stasyona lokomi çiye, zangeha min li wê heye, em nîv satek bimeşin. Dema ku ez xwendekar bûm, ez jî hirkişîna ve rê westiya bûm, li niha gelek xweş xuya dike, kêfa min te. Nexşeya zanîngeha Kobe'ye gelek kampüs hene. Ev zanîngeha Kobe'ye ki mince qadiye. Min li wê re 4 sal filosofe xwend. Ev zanîngeha li ser gîrê ji ber vê ez her roj ji stasyonê heta zanîngehê nîv satek yan ji zêdetî dimeşiyam. îro gerek batê. Ev baxçeya kampasa min e. Min li wêr carînan kafe ve dixwarim. Dîmem pir xweş e. Ka hespên serxweş. îro nabînin. Niha em li torenê swar bibin û herîn firavîn bixin.
Ez hatim goştê kobe bixim. Goştê kobe bi qardeya xwe ya bilind gelek navdar e. Du sara hejde û şeşt û heştan da bendera kobe hatiye vekirin û gelek biyaniyan hatin. Ji bo wan mar hatin çekirin, niha ew bûye cihekî ger û geşt. Geşt. Wien, Austria. Hatten mala Wien, Vienna, Austria. Duvêru peşangehek derbare bestokare Avusturya Mozart heye. Mesela destonivîsekê notawî jî heye. Ew gere Austria. Keng bu. Se sara hejdehan. Ciru bergen Austria. Ev kopya odaya Mozart. Orijinali notaya Mozart. Mozart o Japonya'nın birisi. Wow. Nishimura Coffee, kafexaneyeke kevnar lu bajarê Kobe'ye, kafeye ku bu sifone tece kirin û kekên wan pir navdarin. Nanki maçî, qada çînî, yek ji sê qada çînî yên herî mazin li Japonyayê. Li bajara bandera Kobe'ye çandên rengîn hene û di qada pir neze da gelek saziyên olî hene. Ev misgefta Shinto ikta shrine, gelek kevne. Te gotin ku ikta shrine zede teri hejdeset sarbere hatiye avakirin. Ev mirgeha Jainiye, Jaini dineke Hindistane. Jainizm dineke ku pir xişk li ser prinsêba nekuştina hemû jiyanê ye.
Mesela demek erdu tekolandın, debek kezik ben kuştun, civer ve ev pivaz jinakın. Kobe Müslüman Moskva. Mizgefteke kevunterine ru Japonyayê, ku du sara noste û sî û penc handa hatiye avakirin. Ev kiliseya Kobe, du sara noste û nodu penc handa erdu hejeke gelek mazın çebu ru Kobe'ye. Ve se kilise xarab bûn, piştre Hristiyanên Kobe ev se kilise yek kirin û ev kilise hatiye avakirin. Te gotin ku ew bu şewazekê wekî keştiya nûhe hatiye çekirin. Ev sinagogeya Kobe, ku sinagogeya herî kevne ru Japonyayê. Du dema şerê cîhanê duyemîn da te gotin ku nêzîkî 2000 penaberan cîhû hatin Kobe û rûvêrman. Servera biyakeve devem servera biyakeve sahiber benay sahijivana sahiber benay sahijivana derde tocko muranevana derde tocko muranevana bone yare maradoto bone yare maradoto yare marhevrono neronem poto yare marhevrono neronem poto sahiber benay sahijivana sahiber benay sahijivana derde tocko moranevana derde tocko moranevana. Luçile nostehu nodu penchanda bu bajar Kobe u derdora ve hejeke bu mazinhiya heft puan se qavimi u 6434 kes cîhana wendakirin. Ev cîhî monumenteke ku bu yera heje tomar dikeye. Niha piştî rojava bûye em bajarê Kobe hinekî bigerin.
Ha em bigerim malababemin. روش باش ایرو ام bajar Himeji bigerim. Qasrê Himeji ew di sed sala çardehan da hatiye çêkirin. Li Japonyayê qasrê bingehên reşkerî û siyasî bûn û di heman demê da navenda serekê aborî û civakî jî bûn. Ev Qasrê Himeji ye. Di sala nostê û nodû sêhan da Lîsteya Mîrateya Cîhanê UNESCO'ya hatiye temar kirin. Gelek xweş e. Dibêje sakura westiyan e, bila em wan hinekî behnadin. Ta em herin hundure Qasrê Himeji. Rêya heta deriyê Qasrê Himeji pir dirêj e, ez vîdeoya Kurd dikim. Qasrê Himeji avahiyeke dariya 6 qat e û yekê sade û xurta ku ji bo şêra rastin hatî piransazkirin hatiye çêkirin. Niha em herin Onatsu Seijuro bibînin. Çîrokeke evîna trajîk e ku di serdema Edo da li Himeji hatiye gotin, keçe merbateke bazirganan Onatsu û xizmetkarê wan Seijuro ketin evîne li cudabûna stêtuye. Lê ji ber nerazîbûna dor û bela xwe ji hev hatin beqilandin û Seijuro hatiye îdam kirin. Te gotin ku Onatsu piştî we di nav xem û şîna Kurda ciyana xwe dumand. Li vê dera Budîstî da kevrê bîranînê ye ku her du tê de hatine qimetandin heye. Kasanga yonita Sugegasa-Bushi
しやこっちゃ向けせじゅろあちら向いてもせじゅろderde dost komara ne bana
ちら向いても背